Jixwe demeke em dişopînin ku li Efrînê dagirkirî di navbera çeteyên navbera kumên çeteyên ku gerîdayî dewleta Tirk a dagirker şer rûdaye. Li aliyekî heteşe yan jî heyet Tehrîr-i Şam û yê ku bi navê Cebetu Nusra berê dihat naskirin li aliyekî ewe. Li aliyekî din Cebhe Şamiyê yan jî Feyleqe Siyemîn şer navbera wan da şer û pevçûn rûdaye li herêma Efrînê. Bixwe ew şer ji ev û sê çar rojên nêzî hefteyekî çêbûye. Di rêbenda xwezayê ku li rojhilatê bajarê Efrînê dikeve di wira weke Cebetu Nusra yan jî heyet Tehrîr-i Şam heteşe wira derbasî herêma Efrînê bûn. Bi awayekî lez bê ku pevçûnên giran yan jî bê ku şer şerên giran navbera her du aliyan de çêbibe heyet Tehrîr-i Şam heteşe. Bawekî hêsan gihîşt ber sînûrên bajarê navenda bajarê Efrînê destpêke berê xwe da navçeya Cindirêsê û bi temamî ew navçe kontrol kir. Kilekê wê di navbera gundê Kurzêlê û gundê Efrînê di wir de hinekî şer û pevçûn çêbûn, ema kêm bûn û derbasî navenda bajarê Efrînê bûn. Kilekê wê kumên ku berê Efrînê dagir kir bûn berê xwedan gundê Kefercenê ew jî li kêleke bajarê Ezazê dikefe ku di navbera bajarê Ezazê û bajarê Efrînê ew gundê di wê gundê de cih girtin. Niha di wê gundî de şer û pevçûn hene hinekî weke dibin li hev hatin yan jî rûniştin çêbûne heya di navbera her du komanda heya bigihêjin encamekê. Ger mirov lêkolîn bike hinekî çima ev şer û pevçû di navbera Cebhe Nusra yan jî heyet Tehrîr-i Şam û Cebhe Şemî de çêbî, mirovê bizanibe ku çi diqewime dendirî herêmên dagirkirî bi taybet Efrînê de. Ji xwe ger em vegerin hinekî dîrokê dema nû şûreşa qaş û bi navê şûreşa Sûriyê dihat naskirin bihara gelan hat qamandin, Cebhe Şemiyê li herêmên Rojavayê Helebê hat demezrandin. Ew kom bi taybet ji aliyê daye êde yan jî Amerîkada dihat fînanse kirin weke yek ji programên Amerîka ku pişgiriya ji bo wan koman bûn. Ji bo wê jî ew kom yê ku bi navê Cebhe Şemiyê dihat naskirin yê ku niha navbera wê û heteşê de şer diqewime ji aliyê daye êde dihat fînanse kirin. Lê piştî ku serkirdeya Amerîka hat guhertin bû Donald Trump, ew kom ji lîsteyê ku Amerîka wan fînanse dike hat derxistin. Ji ber wê ew kom vegeriya hembêza dewleta Tirk a dagirker û hemû weke kumên din dihat hesibandin. Di vê dawiyê de me dît ku di navbera hikûmeta Şamê û dewleta Tirk a dagirker nêzîkatiyeke çêbû, yên dîsa xwestin ku têkînên xwe navbera hev de nû bikin. Ji ber wê dewleta ev tişt nerhetiyeke ji aliyê daye êde çêbû. Yani qebûl nekir ku dîsa di navbera Tirkiyê û rejîma Şamê de nêzîkatiyeke çêbibe. Ji ber wê dîsa ew kom xist meriyetê ku ji nû ve wê kumê pişgirî bike û nehelebe ku dîsa nêzîkatiyeke di navbera hikûmeta Şamê û Tirkiyê de çêbe dewleta Tirk a dagirker. Hêjayê gotinê ku em derê bîr bixin ku ew kom ji bo di xwepêşandanên gel ku li dijî Tirkiyê de weke roleke sereke lîst gel weke dibin tehrîd nav kolanê de çêkir ji bo gel li dijî dewleta Tirk a dagirker rabibe ji bo biryara ku nêzîkatiyeke navbera wan a ji bo hikûmeta Şamê de çêbibe paş de vegerîne. Hani ew kom roleke sereke di wê xwepêşandanên gel de lîst. Ji ber wê hêj dewleta Tirk a dagirker hîs kir ku yani pê hesiya ku wê tevlihevîyeke di herêmên di bin dagirkerî wî de wê çêbibe ger ew kom hên di karê xwe de berdewam bike. Ji ber wê Cebetu Nusra yê ku destê Tirkiyê ya yekemîn yan jî ya rastê ye xist tevgerê ku ji ber wê kumê ji holê rabike yan jî yani wê kumê bide zanîn ku Tirkiyê nahêle ku tevlihevî di herêmên wan de çêbibe yan jî dijî wan tevlihevî çêbibe. Bixwe sedema sereke ya ev şer û pevçûn ev e. Kêleke wê em dibînin ku dixwaze
وكا كامبرا كرش دنبرا هرمين كو جلي عفن تدا دمينن وكا هرمين شيراوا وكا كامبرا كرش شبكة هروها جبو تشالاكين هزن رزقاري عفني هر اكو دسبيكا داقر كنا عفني ده هاتيا دامز راندن شخلك عفني كو هنكي كيم بكا ينجي هنكي تنغاز بكا تشالاكين وان اوجي سدامك سرقية ام دكارن بيجن وقت ما پیشبینین هبونا هیئه تحرير الشام من جبهة النصرة لهرمه وکه امدزانن اینوه تشتن پر خطر بخاره بینه وکه امدزانن لئده بدامه کو جبهة النصرة بناوه جبهة النصرة کار دکرن گلک پیگاهتین کلو داره خرسطیانی دا بگره گر پیگاهتین دیتر را بگره راستی گلک کمکوژین کنها وشارتین کنها کس بینه حسیه هاتن گله کس هاتن سریوان هات شکرن گله کس هاتن طلاقاندن گله کس کو نه مسلمانن جهوله هاتن راکرن جبر و جبو هبونا کردن ما ازدی کل عفرنینا گله خطریه که پرمزنه هر وقت خریستان کلو داره خطریه که پرمزن لبرم بری ویجی کردن علوی کو نافچیک به تمامی جو کردن علوی هنا العفرنه وقت نفتشه ما باتا دهات ناس کرن خطره که پرمازن برن بریوانه هجای گوتنه که هم بیر بخن که نفتشه ما باتا جی با یکمی نفتشه جالی تحریر شام و با آلی کاری عمشت و کمی عمشت هات کنترول کرن بخواب گشتی او روشه